zaroktiye de min digot. Tiştek ku em jêrem aldı bêjin. Gava şev dikeve, xwe bi xwe diparêze. Masaya belav bûyî bi hêdî diberek. Şorbeya sar bûyî dîsa germ dibe. Kirasê vekirî xwe bi xwe dîsa digire. Eniyê sar bûyî ber bi sibehê xwe bi xwe sar dibe. Zarokçi bizane dayê, li cihê ve şartiyê şevê de. Bi perçeyên ku ji xewa jinekê tê kut kirin, malek tê gihandin sibehê. Min ev dereng fêm kir. Min ew parçek nanê ku li ber min dihate danîn dît. Lê bêdengiya ku wê amade dikir min nedît. Min xwe ve şartî hişyar dît. Min nezanî di tariyê de çend caran ji bo min hatiye rabûn. Dema ciyekî min dêşiya, min digot zû derbas dibe. Lê min ew dilê ku berî min dêşiya nebîst. Zaroktiya mirovê hinek jî ev e, keda ku ji bo wî tê kirin. Wek xwezaya jiyanê dibîne. Paşê mirov fêm dike. Çîroka her mirovekî di bêdengiya dayîka wî de dest pê dike. Paşê ez mezin bûm, min dît ku ne her rû male, ku ne her deng dilê mirov sar dike. Ne her li bendê bûn ji evînê tê, ne her westan ji bo yekî din tê hilgirtin. Wê gavê min vegeriya û dîsa li te nehêrî, meher ne salan. Ew jiyana ku te her roj ji xwe kêm kir û da min mezin kir. Te tenê jiyan neda min dayê, parvekirina lokmeyekê, birina êşê bê pîrîn, gotina gotinê bê şikandinê. û gava ku kes li te nanê re jî mirov bimîne, min ji te hîn bû. Di hundirê min de çi baş mabû be, çi nazikî, çi şerm, çi dilovanî hebe. Kokê wel te ye. Niha gava, ez li dayikên din dinêrim jî, ez dîsa te dibînim. Di çavên li ber deriyê dibistanê li bendê de. Di milên ku di bin ronahiya nexweşxaneyê de heta sibehê rawistiyane de. Di destên ku ji bazarê vedigerin û barê malê hildigirin de. Di jinên ku xemê xwe di hilma çayê de veşêrin û tenê kenê xwe nîşanî zarokê xwe didin de. Meher mirov qîmeta dayîka xwe ne tenê di zaroktiya xwe de. Di westandina bêdeng a dayikên din de jî fêm dike. Îro ez tenê bi evînê li te nagerim. Ez vê yekê jî dibînim ku jiyanek çawa hêdî hêdî tê xerç kirin. Da ku ji zarokekê re bibe paşe roj. Te tenê roja ku ez lê hatime dinyayê neda min. Te di rojên ku piştî wê hatin de jî dilekî ku bikare raxîre hişt. Ji ber vê yekê navê te di min de tenê dayîk nîne. Di nan de kede, di malê de germiye, di deng de nermiye û ew ronahiya yekemîn ku gava tarîtî zêde dibe jî. Nahêle hundirê mirov bi tevahî reş bibe. Xweş e ku tu ey dayê. Îro ez ji hundirê her tiştê ku di min de hîn mirov maye. Bi te re diaxivim, roja dayikan a te pîroz be.